Silav rêz bînerên hêja û xweştivî di çarçovê bernameyê duriyan de beşê duyê ji zincîra xelekên girêdayî bi pirsa eql û dîn ve dê bi mêhvandariya her êk ji berêzan mamosta Dîndar Necman pispor û şareza di rewşenbîriya ayînî û îslamî de û rêzdar Sebrî Silêvaneyî rewşenbîr û nivêser û danerê pirtûka Eqlê Kurdî rexneya eqlê praktîkî dê bo hewe te pêşkêşkirin ku di xeleka derbasbûyî de Em li ser eql û dîn bi şêweyekê giştî rawestiyabûyîn û me ji van bo ku em di vê xelekê de li ser eqlê kurdî û dîn danûstandinekê bikeyn û dîsan dê în me bîra heweyên berêz ku ev zincîre xeleke dê berdewam bin nûke an xeleka evrûke dê eql û dînê eql û eqlê kurdî û dîn bîtin û xelekên ayînde dê eql û xwedê û çîroka avirandinê anku qisetil xelîqe û eql û siyaset û hindek pirsên dî jî reng e li çend rojên ayînde bihêne pêş û ev zincîre bû çend xelekeka berdewam bin. Li destpêkê dê bi navê xwe û bi navê hewên bîner bi xêrhatina her êk ji rêzdaran Dîndar Necman gele bi xêrhatî mamosta ser seran ser çava. Kak Sebrî bi xêr bihî ser çava. Ez dibêjim neqladî jî me heqê te xwar bû Seydayê berêz li destpêkê Bes em bihara pitir teqrîben em her dukî hindek tîra tabeynê Seydê Sebrî di vî babetî de çunkî me ev kitêba wî ya kiriye babet bû danûstandinê lewma jî ez dê yekem pisyar dîsa dê ji wî kem xeleka dî ji wesanê bû. Kak Sebrî cîhana feylesûf, hizirmend, bîrmenda da her tişt yê giring e, her tiştek yê giring e. Yanî zanistê giring e, hunerê giring e, edebê giring e, dirasatê civakî giring in. Û hîç tiştek li def bijin mufekira bêhûdeyî nîne yanî her tiştekî qîmeta xwe ya hey her tiştekî pêwîst e dirasat ser bihêne kirinê û wekî hîn dizanin kanê bû ayîndeyê li 40 ser tête ava kirin. Heger em bêjin di rewşa Evrûkeya Kurdistanê de û Herêma Kurdistanê bikeyne mînakek bo herêm bo hemî Kurdistanê di vêyan qeyranê tê de derbas bîtin şerek li hember DAIŞ berev qonaxeka ya Kes nizanî dikane ya çawa ne çaverê kirî yan jî bêjin werçerxaneka dîrokê ku Kurdistanê de derbas bîtin zêdebarî wê çendîn qeyranên li ser êk û li dîf êkê hatîne pêşiya civakê Kurdî û pêşiya prosa siyasiya Kurdistanê jî bi şêweyekî giştî. Ez dê li virê heme ser ser babetê dîn. Dîn li cem van feylesof, mufekir, rewşenbîr çend yê giring e û çend fakterek hebû çareserkirina pirsgirêkên Kurdî yên hemelayan yên ku ev rûke wekî me îşaret pê dayî tê de derbas bîtin. Belê. Spas û xêradina te û Seyda her duka dikim. Ez sosa pirsyara te tê digihim yanî her wek tu bêjî em yê qeyranê re derbas dibin û wez'ê me yê civakî û siyasî wek em dînin Kurdistanê çawa ye. Gelo ev babetê tenê giring in an ne? Yanî ya şin ve pirsyar vekir em kurt bikin holê tê de. Yanî dîn çendê giring e bo çareserkirina wan pirs. Yanî bala xwe bidê di pirsyara xwe de te tiştek got, te got ev rewşa herêma rojhelatê ku kes nizan dê çi lêt. Ev bi xwe bi xwe yanî eqlê xeybiyatan e. Ji ber ku. Me got em ê bibore, me got em ê di wer çerxanekê de ku em nizanîn dê berevkî ve çi. Em nizanin yanî tu tu penayê bo bo mechûlî dibî bes ew bi xwe bi xwe sedemên wez'î ne yanî mirov dizanin dê çi lêt. Te bîra min li gotara hevalekî nivîserî na belav kir di zemanê DAIŞ de wextî hatî gotî bes Xwedê dizan DAIŞ çi tişt e û dê çi lê to ku lê yet. Yanî diyar e hemî tiştê xwe em bi felekê û qederê radin. Bes hemî tiştî peywendiyeke rasterast ya li gel eqlê me û jiyana me li ser erdê heye. Ji ber hindê jî eger em jiyana xwe li ser erdê berê xwe bidinê wek mirov paşî wekî kurd dirêjiya dîroka mirovatiyê dînî dewrekê serekî dîtiye hem di başiyê û hem di xerabiyê de. Yanî bo nimûne dînê îslamê ereb înatin ku çi nebîn aslan di cezîra erebî de yeke wek kon dersê wextî behsa Mihemed pêxemberî dikit. Ereb pirto bela bîn û seqafet û hezareta erebî di kirasekê vê merêz de bî û çadirekê de bes mirovek hat serkirde, zana, têgehiştî kon dersê taban behs dikit. Nav meqseda wî Mihemed pêxember e. Çawa ereb qurtal kirin. Çawa îslamê ereb qurtal kirin, jîngehek dî bo ereba xuliqand, heta welê hat bibin xudan hezaret, şaristanî an jî dinyayek taybet. Di vê derê de ewan teamule li gel pirsekê kir ku di koka xwe de pirseke esmanî ye bes zelamên wî demî bi eqilmendiyeke gelek pêşketî bi zihniyet serederî li gel kirin û bandorê wê heta îro jî li ereba diyar e. Yek ji binemayê serekî yê di xweragirtina miletê ereb hem wek ziman hem wek kultur wek şexsiyet wek mujtema ev dînê ku heye digel wan diparêzet. Gelek da ereba bes bil miqabil ewan belkî gelek nedayê wî dînî. Ya me em jî wek ereba, em jî milet in ser erdê jîn, em teamilê li gel pirsekê dikin, pirsek navê wî dîn, wek eqlê kurdî û dîn. Ev ji cuzîyet e li vêrê. Dîn pirsek xweser e, eqlê kurdî jî bi me ve wek kurda ve girêdaye. Me Girîng e em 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 di roja îro de di qeyrana de, di aborê de, di şerê DAIŞ de û neaktîvkirina perlemanî û hikûmeta malenga û nizanim heta demekê van çîroka girîng e em hîwarê li ser dînî, li ser zatê îlahî bikin. Bi tesewira min ev hemî muşkîlê bo me çêdibin jiyana me de ji xeletfehmkirinê dest pê dikin. Xeletfehmkirina pirsan û xeletfehmkirina serekî nav Kurdan de cara dijî min û Seyda gelek li ser sekinîn. Mixabin yanî Xelet fehmkirineke yekcar mezin bo dîniya heye. Heke te xelet fehm kir dîn, heke te zatê îlahî xelet fehm kir, heger te wehî xelet fehm kir, tu dê perleman jî xelet fehm kî, tu dê aborî jî xelet fehm kî, dê sîstemê siyasî jî xelet fehm kî. Yanî kek Zekî xelet fehmkirin wek proses heke te xelet dest pê kir heta dimayekê dê xelet bit. Demokrasî me xelet fehm kir. Pêkvejiyan me xelet fêm kir. Şer me xelet fêm kir. Şîna em li ser destê xwe bidin melê ku dida. Qeyran me xelet fêm kir. Şîna em xelkekê ji muntijê xwe mehrûm bikin, me xwe hêla birsî. Ev hemî çi tê ji xelet fêm kirinê. De'wa min ew e û belkî Seyda jî yanî hev bîrê min e. Em îadet qira'a bo gelek mefahîma bikin. Heger bi re'yê min, heger me dîn durist nas kir, Heger me zatê îlahî durist nas kir. Durist ne yanî 100%, çunkî ew mumkin nîne me cara dî got. Bes cida ji naskirina me ya noke ya klasîk, eva keltûrî, ne naskirineke eqlî ye, keltûrî ye. Heke me bi eqlî kire alav û amraz, me pena bi wan pêgeha bir û me baştir ji noke nas kir, bi re'yê min em ê baştir serê dê gel kin. Bo çi dîn, em hinde îhtîmamê pê didin. Dîn ne tiştekî hesre li ser du kesa ji miletekê sê kesa. Dîn 96 ji sedê ji miletê te yê vegirtî. Hem wek dînê îslamê. Here di nava komelgeha êzdî de bo nimûne. Bo nimûne dîn ne mesela îslamê bi tenê. Komelgeha êzdî. Ma êzdî durist di dînê xwe geştine. Bi reyê min xeletê tê geştîn ew jî. Here di nav mesîhiyet kurd de. Ma durist tê ge mişkîla me ne bes kurdê di bisilman in. Dîn bi giştî di eqlê kurdî de lazim e gelale bibe, bête wazihkirin. Ji ber çi yanî sebebê serekî ez dibêjim bi herapetir mesahetek mezin ji eqlê kurdiyê dagîr kiriye. Heger noke dîn hesr ba di mehelekekê de, di gundkekê de, li texeke civakî xem nakit. Bes madem ev rûberê hinde mezin ji eqlê kurdî dagîr kiriye, bi reyê min lazim e hem berpirsyar bit ji başiyê wî eqlî û ji kêmasiyê wî eqlî. Yanî ne mehkemekirin lê dema em ê pirsyarê bikin dîn Madem tu 96 sadê ji eqlê min dagir dikî wek kurd, ka keda te îcabî û silbî teban. A li virê cihê behsê xwendinê teban. Belê. Zêdewarê ku heger te teqîbek hebîtin mamosteyê berêz ser axaftina Kak Sebrî bes ez dê pisyara xwe ez jî dê biçekê dirêj bikim. Kak Sebrî got li cem me dîn xelet hatiye fêhmkirin negot kîj dîn ewî got yani her çi dîn bîtin mesîhî bîtin yezîdî bîtin îslam bît her dînek bît me xelet yê fêhm kirî du pirs azirandin naskirina keltûrî û naskirina eqlî bû dînî yani ciyawazî di navbera we de çawa ye û bi dîtina te wekû kurd an civakê kurdistanî em bêjîn Ser kîşkê birêveçîtin yanî dîn wekû keltûr wekû dana ew nas kirî yan jî wekû eqil. Ev e yanî wekû bijin ew diyek ser axaftina Kak Sebrî û dihim her ser wê dirkê heta nûke Kurda xwendineka ciyawaz ji xelkekê dî bo dînî heye yan ne yanî boçî heta nûke bo nimûne em li dîf tefsîr û şiroveyê Ibn Teymiye, Ibn Henbel, Şafiî û heta dimahîkê Li ser wana çîn bû çi heta nûke Kurda şiroveka taybet bi xwe ve nîne. Eger em nimûnekê bînîn Seîd Newresî ku digote Bedî'izzeman bû çi Kurda şarezayê Kurd, rewşenbîrê Kurd bi warê dînî de îstîfade ji Seîd Newresî nekiriye û nekiriye rêçikek li ser biçin û bikene medreseka dînî ku qazanca miletê Kurd de bîtin bû dirêjahiya dîrokê. Zêdebarî wî me Selahedîn Eyûbî heye. Heta nûke Selahedîn Eyûbî heta cada me de xeletî hatiye xwendin û fêhmkirin. Renge gelek rexnê lê digirin bêyî ku bizanin kanê Selahedîn Eyûbî serdemê xwe de çi bû û wî serdemî pêwîstî bi çi hebû yanî. Ew dem mecaliyê heye tu şey bersiva Kak Sebrî jî de heke te teqîbek hebîtin. Ez jî bi xêrhatina Sedê Sebrî cenabê te û rêz û silav min ê tey bo bînerê di qenal te we. Lê em rêkevimîn ser behsê eqlê kurdî bikîne. Eqlê kurdî eqlê kurdî û dîn. Me behsê eqlê kurdî û dînî kirbî. Babetek ji babetê kitêba Seydayî ev e ku eqlê kurdî pêk hate, pênase vê de hate kirin. Belê mişkil em hatine ser vê babetê ew jî qeydî nîne. Em heke bên bêjin erê pirsa me çi ye wekû milet? Pirsa me çi ye? Me çi vê? Pirsgirêka me çi ye? Me çi kêşe heye vê wefkê? Êk ji mesela dibêjim vê wefkê Seydaya Sebrî behsê vê ketê bike. Rexne ya li eqlê kurdî girtî. Bo çi rexne lê girtiye? Rexne bo çi? Ev vê wefkê kem bîne ser projeyê Mihemed Abid Cabirê ku neqd li erebiya eql li erebiya kirî yê hatî behsê pêkhatê eqlê erebiyê kirî û piştîngê hatî yê tesnîf kirî eqlê erebî yê siyasî yê exlaqî yê hatî rexneyê lê girtin û piştîngê Tefsîlî û îhtîmala hîn her du dagirdar bin jî. Bes pirsa wî çi ye? Pirsa wî rêsansa ereban e. Nehzel alem el erebî çênebiye, pêşnekeftîne. Yê te bo çi? Yê te eql ev tişt ev pêşkeftine li ser eqlî te te vekirin. Heke tu pêşnekevî tu wate ku eqlê erebî kêşek heye. Vê tu li difê kêşê biçit. Ev ro ez dibêjim kêşa kurda an pirsa kurda çi ye? Pirsa me seyda bijit em dagîrkerîn. Her çend Em dagîrkerîn an dagîrkirî ne? Ne ne dagîrkirî ne lafû bibûre. Em dagîrkirî ne. Ê heke em bên vê wextê pirsa me dibite ev e azadbûn e, rêzgarbûn e, dewlet e, kiyanekî siyasî ye bo Kurda bête çareserkirin. Ev ê li kîrê dîn berpirs e ku ev e dirust nebîye. Li kîrê eqlê kurdî berpirs e ku ev e dirust nebîye. Kî ji vê gavkê te behsên de qeyran li Kurdistanê vê gavkê te amac dayê ku ev ro em tê de jîn. Li kî li van qeyrana meselan dîr berpirs e an siyaset ya berpirs e? Kî ji berpirs e em pên em em pê divê muracaa an lêkolînê li siyaseta xwe bikîne yan jî li dînî bikîne ku dîn dîn dînî çû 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 nema li verê. Em dînekê ku veke em dibêjin Dînî em dagirker kirine bo ereba jî em bo tirka jî tirk jî dagirkere bo me faris jî dagirkere bo me van her duka jî kulturê xwe yê cuda jî ye hêj ereba. Heke em behsê vê bikîne em bêjin ku xelk Endonesî ye dewleta xwe yê bisilman e seyda jî ama cihê pê kirî Belqan hemî ji 54 dewleta 20 dewlet erebî ne 34 32 dewlet ne erebî ne gelin dijî ku bisilmanin peyra dînî dikine. Îran bi xwe dewleteke îslamî ye san. Îmam li ser wê rûniştiye xwe li gel hindê jî yanî tarîxiyen wan û ereba mesela ev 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 kêşe û muşkîle hebîne. Ji ber vê çendê ve weke em tên behsê vî eqlî dikîne. Eqlê kurdî vêt em pênasa eqlî kurdî bikîne. Erê evî yanî çi hatiye avakirin? Êkiş eqlê kurdî seyda behs ket mesela zimanê êkiş êkiş ev diyane keltûrê mirovî çi keltûrê dînî bite an keltûrê û em bêjin ferhengê neteweyî jî bite ew jî teş eqlê me ew dît keltûrê ez taban ihtimala min û seyda cudayek hebite boçûna em em yanî wekê mesela Iraq dagirker e bo me Tirk dagirker e bo me ev pirsgirêk têne kirine erê eger dagirker bin Meselen çima em reîs cemhûriyê ne li Bexda ne, wezîr me hene, perlemantar me hene. Ê kêşa ev nîne ku belkî tu bere xwe de kêşa kêşa me ya dualîzmî yanî vê ziwaciyetê. Em li 2005ê çûyne hilbijartina 98 sedê ji Kurda dengê xwe bo serxwebûnê da, li gel hindê jî her wana jî dengê xwe bo destûrê Iraqê daye ku me dikite parçekiş li Iraqê. Heman roj da. Her du rojê de. Dîsa kêşa eqlî ye. Her du rojê de ew ê me 98 salê dengê xwe de ku me nevêt em li gel Iraqê bîne cuda bîne û me divêt em em dewlet bîne her heman rêje çûn dengê xwe dan yanî destûrê Iraqê pesend kir ku te hesab kir tu parçekî federaliyekî çarçovê dewleteke federalî ya Iraqî de. Li vê çendê yanî em dibêjin gav ke ez li gel Seydayî û bi hindê ku em ji hemî aliya ve pê divê rexnê. Belê belê. Bes cara dijî min gotê Seydayî vet em xwe binasîn piştî rexnê li xwe bigirin. Çunku ma tu re tu heke xwe nanasî tu rexnê li xwe na tu dişiwa xwe li xwe girî. Em vê gavkê deyn em behsê dîn ne. Ê dîn tu dibêjî em gavkê boçî li ser vê dîn qîratet xwe teyîn. Dîn ne kurdî ye, dîn ne erebî ye. Xwedê Teala li Quran de dibêje ereba jî wema kana Muhammedun eba ehedin min ricalikum welakin Resulallahi ve xatimun nebiyyin. Ya dî ev rîsala îslametê rîsaletek. Peyameke bo hemî xelkî, ne tenê bo ereba, bi zimanê erebî hatî, lê bo hemî xelkî ye, bo hemî cîhanê ye, bo hemî mirovan e. Gotara Xwedê Teala ne bo însaniyetê, bo beşeriyetê divêt be zimanekî hatba ser erdî. Ji ber vê çendê em neşên bêjin Kurd yanî cara dî ji me gotiye hetîmala qîra xwendina Kurdî biha bite xwendina Tirkî biha bite me xwendina xwe ya heyka kime. Kurd li nav bira Erebê Sunne li vêrê hemî li Iraqê Henefî ne. Li ser rûyê em behsê fîqekî ne. Em Şafiî ne. Tirk Henefî ne. Faris Faris Caferî ne. Erebê Cunûbî Caferî ne. Lê em Kurd Şafiî ne. Me mezhebê xwe ye yê heyî vî din de. Te behsê Şêx Seîd Nûrsî kire. Şêx Seîd Nûrsî dîn berfireh e yanî fiqih cuda ye ji ku tu. Şêx Seîd Nûrsî hat Şêx Seîdê Kurdî jî hat beramberî beramberî gorankariyeke dewleta Tirkî dihate kirin ku Kemal Atatürk hat geşte vê derece ku bang jî yanî bi erebî mena kir. Em bijîn beramberî dînî rast hat viya dînî nehêlet viya keltûrê Tirka jî nehêlet ew ê hatî gotara wî ya wî wextî bîye ya wî zemenî bîye belê me gelek me hemiya xwendî. Em hemî şanaziyê pê dikîne. Bes civakê Kurdî hemî vê gavê nizanîtin Şêx Seîdê Newrisî ke û bes vê qewseyê canabê te. Yanî ev esî çit mamostayê wekî te nebûyne? Tu behsê Şêx Seîdî dikî evro perlemantarek yan jî endamek li belediyeka Ewropayê te kirin em şanaziyê pê dikîn. Wê rojê Xeberek min xwendî li şaşeka televizyonê wela endamekî Kurd li Georgia xelk êkê Kurd li Georgia bûye endam perleman. Ey çi yanî bûye endam perleman? Êk li êk li Parîs bûye yanî Kurd bûye navê çi li Elmanya bûye reîs belediye. Baş e bo me xweş e bes ne qeziyeka ew diye. Erê Selaheddîn Eyûbî de ez dibêjim Kurda heta wekî hizra neteweyî ya Kurdî Selaheddîn Eyûbî Bi tawan ker zand ku dewleta Kurdî dirust nekiriye ne serdemê cadî ne serdemê dewleta netewî bûye wextê Selaheddîn hatî. Selaheddîn Mesrê yen li Qahîre dewleteka Kurdî dirust kite. Ê bo em şanaziyê pê nakîn wextê Ezzedorî li Selahed li Tikrîtê mutemerek çi kirî ku Selaheddînî bikite Ereb şiniyan pê hesanî we Kurd e di şiwekî Ereb em hatîn şinî me Selaheddîn ne. Bes heta we bikê cezira net Yanî em bêjin hêzên siyaset netewî, hizra netewî ya kurdî şanaziyê bi wan kesên nake ku di hedareta hezareta dînî ya îslamî ye ne ya erebî ye. Û micaredî jî gote de ke em çîne sistemê merîfî yê dînî dê sehkînê piştgidariya kurda, tirka, taybetî kurd û farisa û xelkê ne ereb pitir bûye ji ereba. Çunku ereb bes bo şerê û cihadê bîne evê dî Bo zanîn û zanistê me te wêrî bîne. Heta yê te erebiyê jî em di behsê sîbeweyî dikîn ku ne yê ereb e, ew ê hatî behsê erebê tu sîstemê zimanê erebî yê pêşê xistî. Seyda tu zanî çawa yanî li vê rê min bo çî navê Şêx Seîd Newresî înan de ziman em dê nimûnekî serînîn. Heke tu sehkeyê nûke ew daiyê Tirk Fethullah Gulan. Yanî hemî ew nazariyatê xwe û hemî de'wa xwe û hemî boçûnê xwe bihara pitir yê li ser medresa Şêx Seîd Newresî ava kirîn. Çiya îslameka civakî Tirkiye de bi xwe liqênîtin ku evrûke ew e ew em bînîn yanî. Boçî bo nimûne kesatiyekê wekî Fethullah Gulan nav Kurda de derneket. Bo nimûne cenabê cenabê te tu vî warî de tu yê şarezay û îhtîmale bijîn daiyê mezin renge nû ket nav Kurdistanê de hebin beram xîtaba xwe gotara xwe dîsan yê zivrîn wekî te amaje pê kirî li ser tefsîrê mufesirê ereb ya ava kirî. Yani ha mebesta me eve ye yani mebesta min eve ye boçî meselen eqlekê kurdî nebûye tefsîrek ya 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 dînî biketin heta nûke. Mane ne yey kurd jî heyî mufesirê xwe Şêx Osmanî rehmeta Xwedê li bi tefsîra xwe bi kurdî heyî çend tefsîrê kurdî tey li vêrê çend Bes bûye cihê îtîmada civakî? Herê li vêrê ye heyî li vêrê nûke tu li kîrê îtîmad e tu besê yekem dê besê bedîna kî ne heta duhîm me Zimanê erebî dixwend û em kêm kêm yanî xelkê kurdî jî nizanî. Rexê em bêjin ev edet ku kurdî li dihate xwendin belê yanî xîtaba. Em bijîn ya îslamî jî bi zimanê kurdî yê çi xwarê, çi tefsîr bite, çi eqîde bite, çi fiqh jî bite. Hemî yê hey dirê de. Erê li wê astiye. Mamosta tercema xîtaba erebî ye yan jî gotareka kurdî ye û taybetmendiya xwe heye? Eve ya gotî tevdîya ku xwe ya gotî her tiştekî ji dînî bo me bête bête bi manifesteka erebî bo me bête. Ez gel nînim, wisa nîne. Manifesta erebî nîne ku bête. Belkî ereba gelek yanî gotara dînî ji bo ereba ya çûyê ji xeyrî ereba da se bêjim meke me xwend bi wekê tu yanî ereba heta hizra neteweyî beramberî hizra eva wan digote tarîxê de şuûbî bîye. Çunku xeyrî ereba bîne pitir di dewleta erebî de ya îslamî de faris, kurd, tirk eve pitir bîne. Yanî ereb bîne kêmasî û dewlet wan pirêve dibir. Lê vana Wextê rêka siyasetê bû nehatiye devêdan çûne rêka yanî zanînê û merîfê û ulûmê ulûmê şer'î û ulûmê dînî ji ber vê çendê xîtaba îslam xîtab çêdibit wextê êkî nivêsî bit bi ezmanê erebiyê nivêsî xwe zimanê Quranê û zimanê dewletê bûye tu wextî de lê erê Tirkiye hatî hukmê hukmê li erebayê kirî çûn heta evdiyê hatiye kirin ji ber vê çendê ez bime teva wekî Me me nîne ku vê kes bijim kurdî jî tişteyî hatiye nivîsîn, tefsîr jî bi kurdiyê teyîn, fiqh jî bi kurdiyê teyîn, ev tişt hemî bi kurdiyê hene lazim bijim. Erê bo çi vê wextê te behsê ez jî li gel te vê wextê. Em xwe bi xwe li ber hindê em çi ku heta em heke bêjine mecalê siyasî jî, biyava siyasî jî me digotî Da gotareka kurdî ya taybet hebite. Ê wisa ne. Mesela weke gotara siyasî ya îslamî li alema erebî ew û gotara netewî dijî yek bîne. Ê wan muberratê dijatiyê teyîn. Çimku hizra netewî hat bibûye dewlet, dewleteka sekular dirust kir, dijî dînî li van ew de dirust kir. Lê hizra netewî yan bijîn hêzên siyasî netewî kurdî ed xebatker bîne, daxwaza mafekî rewa dikire. Ji ber vê çendê me çu muberrir nebûye ku navbera hêzên siyasetî îslamî û hêzên em bêjin yê siyasetî netewî ligdanek çêbit sera sera wî tiştî. Ji ber hindê heta wekê jî dibêjî yanî pêkve jiyaneka ciwan a heye navbêna hêzên siyasetî îslamî û hêzên em bêjin sekular û neteweyî jî heke li Kurdistanê vê çendê em bêjin. Ji ber hindê aşmî em datim. Ev kurdîkirina vê yanî mebesta me ku vê kemkîne dînekî neteweyî, dînekî alemî ye tebî. Ne dite erebî, ne dite kurdî, ne dite tirkî jî ji ber vê çendê. Erê eva Seyda gotî vê têgehiştina xelet me cara dî jî behs kirî bi Seyda kê vê yanî vê wekê em beramberî deqê nînîn yanî. Her çende meşruek hebûye min el asrî min el nesr ila el asr ku mirov eve bête kirin. Lê tu neşê 1400 sala keltûrekî tu Pas li ser bidî û bêyî wela şinî careka dî sira xwe ev diya bike. Evê xwendinê teyn, xwendin û qîraet bo deqê dînî weko hemî hizreka dî yê teyn. Cudabî ne. Ev ev okê em heke behsê pê fiqhê bikîne, Şafiîye, Henbelîye, Henefîye eva xwendin qîraet bin. Heke em çine babetê fikrî jî ihtîmala tu van xwe cihê hindê ye ku mirov muracaatê te bike, rexnê lê bigire, te ew dî te da bike bes Ne rexnê li binemayê dînî bikite wekû têkist û wekû deq û nas. Ev e nayê kirin. Belê ma têgihiştina min wekî ya te nîne. Belê te amrazê têgihiştina vê çendê hebine te mafê hey tu vê miracaatê bike tu vê tiştî bêjî. Ji ber hindê em heke li dî van xwendina û qîraetê cuda bo dînî biçîne durist e. Vê li de bê kirin. Lê Ez bêjim vî wextê heke em kîne kêşe di vî bernameyê de ku wextê me kêşe li Kurdistanê muşkila me ay ol û ayîn e û têgihiştina xeletî ayînî ye wisa ayîn ev pirs di vê wextê em dibêjin ayîn berpirs nebûye. Em wekû wekû karakterê Kurd, kesatiya Kurd, civakê Kurd berpirsa van çenda wî ye. Heta heke em bêjin ku ev e jî nebûye. Dê ew dînê ku nebûye rêgir beramberî Tirk bibine dewlet, bo jî dibite rêgir beramberî min ku bime dewlet. Ew dînê ku nebûye rêgir beramberî Endûnsî, Endûnîsî bite dewlet û yê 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 Malîzî û yê yê Efrîqî bû jî dê beramberî min meselan rawestli bite dewlet. Heyê bivêt em bi rastiyê ez ê gel Seydayê wekû twêjerekî mewzûî em ê taxivîn ne wekû aîdeolojiyeke ez dîfaa ji vê bikim ew jî dîfaa ji Temam Seydayê berêz nûke em di hindek wextê de ne Seydayê heger te teqîb hebin tu tişey Teqîba ser axiftinê Seydo bigî ez pisyara xwe bikim an piştî teqîba xwe? Wela ya şûn ve ev modela pisyarê mîn çikî di paşî mecbîr bî dubarekî ve. Bikerek. Em bo çî dibêjin dîn? Heker dîn îbadat e bes çi muşkîle me nîne. Bila Mexribî nivêjê dixwe li Mexribê bikin û Siûdî li Siûdiyê bikin û Qeterî li Qeterê bikin û Îranî li Îranê bikin û Erdogan jî bila li Tirkiye bikin. Heke nivêjê min heq li we nîne. Lê wextî dibite proseseke siyasî tu welatekê pêdagirtkî dîn bite pirseke îctîmaî ne esmanê. Evan bi zanabîn bi xwe projeyê îslamê îstîxlal kirin bo pêşxistina împeratoriyatê xwe, împeratoriyata Firsê, împeratoriyata Osmanî heta Balkan çû. Ez di qewsekê de ye min. Belê. Seydoyê gote te boçî Tirk şiyan dînê îstîxlal kin, Endonûsî şiyan, Ereb şiyan, Faris şiyan, boçî em neşiyayin? Ez ê te bêjim. Tirka û Ereba û xeyrî wan bi zihniyeteke niştîmanî û nasnameyî teamulî li gel dînî kirin. Xwe li ber agirî dînî germ kirin. Lê Kurd havêtin nav vî agirî de. Seke ferqê çend ferq e li vêrê. Ewana bi hukmê projeyê xwe yê dagirkirinê, Kurd kirin mirovekî tautolojî yanî tewekilî. Kurd kirin mirovekî cebrî. Kurd kirin mirovekî qederî. Wel Kurda kirin heta mezintirîn şairê Kurd bêje esman di hikmeta Xwedê de û kirma ji dewleta dinê de. Çi hikmeta Xwedê tendê deyî nemanê sêde îşaret pê da ku Kurd dagirkirî bin û Ereb nedagirkirî bin. Xwedê adil e, Xwedê hez nakit kes dagirkirî bit an kes nedagirkirî. Xwedê ne kesê dagir dikit ne kesê rizgar dikit. Eqlê mirov ye mirovî bindest dikit an serdest dikit. Ma Xwedê gote Tirk û Ereba herin wan li Kurda bikin. Eqlê Erebî û Tirkî û Farisî gote wan ew bikin. Li dîv çi? Li dîv daynamoa berjewendê wan e. Ah! We ez kirim wek mirovekî Kurd, we kir tebeiyê xwe, we şikand bi navê dînî, Ha nabêjim dînî we kir. Çikî dîn têkist e nasa. Wek her amîretekê tu çi kar baş kar bînî tu çi xirab kar bînî. Bo xwe kirine mes'ed û pê derketin esmana û bo me kirine amîretek û dane ser me dîn. Di vê derê de wextî tu mirovekî eqlê wî digirî, mehkûm dikî bi ceberiyetê, bi qederiyetê, bi tewekiliyê ku bi emrê Xwedê belgekê ji darê hilnawerit, lê ez dixwazim bêjim miletê xwe Xwedê çendê meztir e emrê xwe di belgê darê de bikin. Çikê Xwedê îhtirama qanûnê digirit, qanûna tebîetê dibêjite li payîzê berg pitir diwerin. Çi eleqe de Xwedê belgê darê ve nîne. Bes awana hindek tişt kirit serê miletê Kurd e ku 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 hemî tişt Xwedê hez kirî. Xwedê hez kirî Kurd dagîrkirî bin. Xwedê hez kirî Partî Yeketî şerî bikin. Xwedê hez kirî wîlayeta Mesûd Barzanî dirêj bit. Xwedê hez kirî perlemanê me atil bit. Xwedê hez kirî DAIŞ bêt. Xwedê hez kirî mamostayên me bê ratib bin. Kê ev eqliyeta çêkir? Ez nabêjim dînî çêkir. Lê zelamê ticaretê bi dînî dikin li Rojhilata Naverastê. Ew ê ku împeratorî bi xwe ava kirîn û bo meqbere ava kirîn. Ewana wel min kir miletên bi tirsan diya ji miletên ve hema dîn ew e. Zelamê dînî çi bêjit hema ew e. Têdigehî çawa? Di vê derê de tu eqlê azad nabit. Wextê eqlê azad nebit ava seyda îşaret pê dayî. Eqlê azad nizan sîstemê siyasî çi ye. Tu eqlekê têk dayî ew eqle nizanit sîstemê perlemanî baş e an sîstemê serokatî baş e. Tu eqlekê tê dayî nizanit ferqa birakujî, xwekujî û serdestkujî çi ye. Tu eqlekê welî kirî ev şeş hêve re tibor negirtin nizanit, newêrit, tirsit, dudil e. Ew eqle hate têkdan, kê welê kir? Yekê ji sedemên babetî yê serekî projeyê dagirkirina Ereba bi navê Îslamê. Yanî em wazih bijine miletê xwe dagirkerê me ne Danîmarkî ne û ne Îsraîlî ne û ne Almanî ne. Îslamî ne. Ereb hemî Îslamî ne, Tirk Îslamî ne, Îranî Îslamî ne. A dewa me li vêrê çi ye? Dewa me her em bêjin ew Îslama ku we zerer gihandiye û qehremanê ji nav Kurdan rabîn û li hana Îslamê çûn û Îslam rizgar kirîn, gelek eyb e bo Ereba. Ereb tarîx xwe xwe hemê ne şer Qudsê rizgar kin ku Selahedînekê ne melî me ji van çiya çûbit an ji van dîhatên me yê Kurdewarî ku 12 dewlet me dawana rawestand û Selahedîn aqil bî çikî wek Seydayê Kerem kirî Selahedîn demekî de bî Westfalya nehatî bihêşta dewlete dewla wetanî. Gelek eyb e bi wan e ku îro wisa serederiyê li gel Kurda dikin, her çi irhaba xwe, her çi hiqda xwe, çi kerahiyetê xwe bi ser me radin. Okey, di vê derê de ma heger Kurd bi reyê min durist di Îslamê bigehin, ne wek Ereba bivêt, wek me bi xwe bivêt. Eqlê Kurdî dibêjte min jîngeha min ne wekî Erebî ye. Kek Zekî, ewana ew eqlek tê de ya duê, ewana mirovê Kurd welê kir, kir mirovekî tirsonek. Êdî mirovê Kurd newêre behsa çi babeta bikin. Êdî newêre dewa mafê xwe bikin. Ez ê nimûnekê dim te Seydayî. 22 dewletên Erebî Îslamî ne, destûrê her 22 dewleta de çi dibêjin? Heq teqrîr el mesîr Seydayê Necman, heq teqrîr el mesîr destûrê her 22 dewleta de nîne. Ji ber kê? Ji ber Kurda û Amazîğiya û Şerkesa û Hûsiya van yanî eqeliyata. Boçî li Ewropa? Heq teqrîr mesîr di hemî destûra de heye. Ma'l ilm li Ewropa dîn nemaye, li vêrê dîn beyreq e. A di vê derê de me vêt me nevêt hem siyasiyê kurd, ev jî dibit babeteke min ser paşî baxivin, hem museqifê kurd, hem akademîstê kurd ar û xeyret bêt bêşte alemê eve ne dîne ava ereb û tirk û faris bi serê me de dikin. Eve bermayîkê dînê wan in. Tiştê başê dînî hemî bi xwe birin, xwe kirin memleket pê, xwe ava kirin, Serwet û samanêt mileta hemî birin û çi tiştê wan viyay bi navê dînî kir, hatin nivêj û rojî behra we, hişyar bî mayê xwe dînî de nekî guneh e. Hişyar bî behsa melayê nekî guneh e. Baş e, Xwedê muqedes e li def min. Ji Xwedê pê ve kes dî muqedes nîne û axiftina Xwedê qabilî tewîlê bi reyê ulema û mufekir e. Evana her tişt muqedes kir. Xweş xwandinê nivîsînê miqedes kirin, heta zelamê dînê miqedes kirin, heta melayê miqedes kirin, heta şêx û meşayixan miqedes kirin, heta welê hat Erdogan vê gavê li vê dihokê nivêj bi Erdoganî têne kirin. Yanî yanî Xwedê ala emrî wî dirêj kir. Miqedes bî. Boçî ew zehniyetek zana teamulê gel qeziya xwe dikin. Li vê rê dîsa ez dubare dibêjim. Em bên dînî mehkûm bikin êke û em dînî ji dest hindeka derêxin, Dînê me bila wek me bit babo. Heker îbadet e, ma ev e tew Seyda Necman her du kam kengî me gazin del miletê xwe ye derbarê îbadet e, kîş rojê me gote bila miletê Kurd bo nimûne nivêjî hosa biket an hosa neket an rojiyê bigirit. Bilekis em hemî miletê di rojhelatê pitir îltîzamê bi dînî dikin û dîn di nav Kurda tinê de di nav Kurda tinê de hesran dîn nebîye tundî. Were şîa sunna refz dikin. Sunne şîa refz dikin. Rewafiz ji xwe hîç, xaric hîç, ce'ferî hîç, nizaçî hîç. Pê ve here. Sîstemê wîlayetel feqîh, sîstemê xilafê refz dikit, xilafê wîlayetê refz dikit. Me ev muşkîle hemînên. Boçî? Çikî dîn me divêt bo îs'ada xwe, bo jiyana xwe. Belê awana bo hindek wesîletê dî bikarîne. Em zivirin pirsa serekî. Em mecbîr in îro û siba û çend sal dî jî em divêt van minaqşa bikin Seydayê Necman. Boçî? Ne ew e ku uqdeyek nefsî me beramber dînî heye. Bes bîdayê dî ew çek e hindek dijî me bi kar neynin. Nûke min çi muşkîle li gel Seyda nîne û ez bawer dikim vê gavê Seyda dişêt gel tabiqeke gelek ronakbîr û sîkolar bînite xwarê. Boçî? Di di fikra xwe de, zîhniyeta xwe de yê xeyr qebîl dikit. Rengê beramberî wî çi bit qebîl dikit, cinsiya wî çi bit qebîl dikit, dînî wî çi bit qebîl dikit. Projî wî çi bit qebîl dikit, eve ya dînî gotî. Xîlaf û îxtîlaf. Bes aya serdestê me we dikin kek Zekî, serdestê me we nekirin. Ji ber hindê bes êdî em neyên xapandin navê gotara dînî û em her êdî nasnama xwe û kulturê xwe û filan û bêvanê xwe hemê em bikin fîsebîl çê? Fîsebîl hindek tişta ew hama ne dînî Xwedê gote. Hindek êdî xwe kirine wekîlê tu wan li ser erdê ew dibêjin me. Tenê gaza me ev ye ne ku ji dînî bi xwe ye lê ji wî mewdayê navbera me û dînî de kek Zekî ev nuqte bala xwe bidê. Navbera me û dînî de kî ye? Bila vê gavê Seîdê Newrisî jî ez li gel min du sê tehfizatê li ser heyîn bi Seîdê Newrisî bi re'yê min heker biba zemîne û ser hat ba avakirin îslameke kurdî durist de îro çêbit. Elel eqel îslamet bêşte te sera erdê xwe tu bê kuştin tu şehîdî, sera erzê xwe, sera namîsa xwe, sera nizanim çê, teawun, biratî, aştî filan bêvan ma ne we. La ikraha fiddîn, lekum dînikum. Em ji hemî miletê dîna pitir mihtacî îslamê ne wek diyanet bû çî? Çikî dê pêk ve jiyanê navbera me û filla û êzdiya de çêkir, navbera me û ereba de, tirkomana de û heta di mahîkê. Îzen îslama ku heye xeter e. Bû çî? Sibehî Kurdistan bibe dewlet, dê hema kurd bi xwe meczera bi serê eqeliyatê dî de kin. Kî dê wekit? Ne çikî me divêt. Çikî hindeke name de dê kurda îstîxlal kin bo hindê. De'wa me ew e em dînî ji vê gemarê û vê qirêjê hemê paqij bikin, dikin teraziya eqlî de. Çawa me bi xwe divêt, me bo li gel xwe divêt û ne zêde. Baş. Dê bi kurtî bersiva pirsyara min bê. Ez zivir me ser pirsyara xwe, ez ê bi kurtî bersiv bidim derî ve bû Seydayê jî bimînîtin. Ez vê bijîn danûstandina te an vê şirova te hemiye wesa tê gehiştim ku wekî te li destpêkê îşaret pê kir pê kirî te gotî 95 sedê eqlê kurdî diyanetê yê yê dagîr kiriye û te gotî Başî û xirabiyê di Kurda bi wê rê vedigerine ve. Yanî ew jî berpirsek e. Heke berpirsêkî serekî jî berpirsê êkane jî nebîtin bes yê serekî ye yanî. Yê serekî ye. Ez wisa têbigehim. Yanî nûke ez wisa têgehiştim ku tu yê dibêjî ew duwakewtina Kurda, ev nakokiya Kurda, ev direngmana Kurda, dagîrkirina Kurda, netêgehiştina Kurda bo pirsên cuda cuda, nevebûna eqlê Kurdî, ne bikarînana eqlî, Ev e hemî bi wê rê vedigerîte ve, çunkî dînî 95 salê eqlê wî dagîr kirî û bi şêweyekî xirab yê hatiye bikarînan. Yanî vê vê ez. Erê ez boçî ferazen jîna dînî 95 sedî eqlê kurdî felsefe ye. Em danoke li vêrê ganzê dixweş medresêt felsefî kin. Weyan ne. Ferazen ne felsefe siyaset e. Ehzabêt siyasî ne ev e serê hezar sal e. Em dayê gazin dê ji xweş kesî siyasetmedar kin. Lê ne siyaset e û ne felsefe ye û ne huner e û ne edebiyat e. Em tarîxa hemayî zanin çend di nav Kurda de. Lê dîn e. Zelamên dînî yanî bi mefhûmek dî heker seydana li gel zelamê dînî jî bibe musteleh, ew kesên xwe kirîn wekîlên Xwedê li ser erdê. Kaka ve berî 400 sala li wir bav modêla nema. El vê derê de heker dînî hewiya me paraste û jiyana me xweş kire û pêkvejiyana bera me de çêkire û biratî û aştî û seqamgêrî û tenahî û refaha îqtîsadî û îctîmaî û hejêkirin û îhtîram û jîngeha me paqij e û tesamuh û lêborîn, divê em hemî sopasiya dînî bikin. Ev heqê dînî li ser me. Lê heke dînî bilmiqabil em kirine mirovên qederî, em kirine mirovên cebrî, em kirine mirovên tewekilî, em kirine mirovên bawerî bi xeybiyata bînin, ne bi ulûmê di xeybiyata, bi xeybiyata bi te nêzîkî xurafê, em ê sîha xwe tirsandîn, a divê divêrê em qeraetekê bo dînî bikin. Dînî gote me ho bikin an hindeka dîn wesa nîşan me de. Ji ber hindê jî ez li gel hindê me noto şeş sedê. De ev du pirsiyara bi azîrînim û û û her ser eynî mijarê. Bes wextî tu Dîn dîn cara dî jî me got. Mamosta jî şêt biavêt. Dîn cara dî me got ji esmana ye bo erdê. Ne ji esmana ye bo esmana. Xwedê ne mehtacî me ye. Tiştê dayme siyaset bit, felsefe bit, ilim bit, hemî dayme bo pêxember xweşkirina jiyana me we ye. Dîn madem hate bo erdê divêt ez wek erd teamulê li gel dînî bikim. Kurda du xeletî kirin min belkî îftîtahiya pirtûkê de jî behs kir. Xeletiya ewilî ya nuxba kurda kiriye ê bi navê museqif gotin dîn pirseke kemalî ye, felsefî ye. Eva xelet e, dîn pirseke îctîmaî ye. Îzen lazim e munazirê di kurda an mufekir heke heval museqif dîn wek pirseke îctîmaî daban û standiban da ku îro me berhemê dînî dîtiba. Lê we nekirin xwe lê nekirin xwe dane bi çavekî gelek kemalî berê xwe dane. Nebûye tiştek serekî di jiyana wan de aslan. Çikî mirovê mufekir ne li tu dîndarî bî heta tu bawerî pê bînî. Tu bo xelkê şûl dikî xelkê baweriya pê heyî. Musleh îctîmaî ev e. Ya duê miletî bi xwe jî xeletî kir miletî lazim e bi waqeî ve girêdaba ne bi esmana ve girêdaba. Me dînê bi esmana ve girêdayî. Tu bo çî nivêja dikî da biçim behiştê. Lê nabêje da ez însanekî paqij bim. Tu bo çî roja digirî da biçim behiştê. Yanî tişt hemî tişt bo paşeroj e. Tu çi şoyê paşerojê dizanî? Ew pêxemberê ummetêke çi çi jê nizanî yanî bi temamî çend carayê gotî ez nizanim ez nizanim ez nizanim. Îzen dînê hatî Xwedê dayî min da ez jiyana xwe li ser erdê pêş bicivîxim. Ne da ez hindek xewna pendek tişta bînim ji taqeta eqlê min zêde ye. Wek beşer ha ez dibêjim. Çikî ev eqlê beşer gehiştiye beramber vî kemê mezinê ilmî hemî dibite 5 sedî li dîv axftina ulema. Ev kewne û ev mucerrat e hemî ez çi jê nizanim xeybiyat in. Îzen la zeyre ne Xwedê dijîye ne pêxember dijîye ne kitabên esmanî dijîne heker ez dînî bo baştirkirina jiyana xwe Li ser zemînî di wan 60 70 salan de an çend salan de wek milet ez kar bînim bilekes ez bînim seyda Xwedê jî dişt mirovê razî bit pêxemberê jî razî bit û seyîtok seydayî jî razî bin û tok me jî dê jiyaneke baş jîn me heta kengî ev Daîş û Talîban û Nusra û belê. Mamosta ez bar dikim te komentên li ser axaftina Seydayê Sebrî heyîn derbareyê ev şirova wî kirî bi şêwekê giştî bes ez dibêjim yanî kewate Wekî wî wî gotî, eger dîn berpirs bîtin 95 sedê ji van derdeseriyên miletê Kurd hatîn, dîn li vêrê ji kî ve derketiye? Min ne dibêjim berî nûke jî amaje pê kire wêrê. Seda ye ve negote ku berpirs e dîn, ya gotî eqlê Kurdî Cî dagir kirî belê. Got eqlê Kurdî 95 sedê ji dînî pêk têt. Yê girtî. Yê girtî. Mesaheta mesaheta girtî li vêrê başî û xirabiya Ew tehemula mesûliyetê diketin û ewî şiroveka berfireh kir. Vêrê edê ji zivirim dibêjime cenabê te. Bo civakê kurdî bi şêwekê giştî dîn ji kî lê derdikevîtin ji mizgeftê derdikevîtin. Li mizgeftê kî xelkî fêr dikete dînî? Ji kevin de û heta nûke îmam e, melayek e, mamostayekî ayînî ye. Renge li hemî ciha û temî serdeme de ew ew mamostayê tenê li êk astê yê zanînê û şarezabûnê di mecalê dînî de nebîtin. Û Pirsyara herî giring eve ye ku min ji îstîntajê ji axaftina Seydayê kirî. Yanî vî haletî dînî ew haletê Seydayê amaje pê kirî. Karînana dînî ji layê serdesta ve dijî Kurda û belavkirina dînî bi wî şêweyê di nav civakê Kurdî de ku pê bihête îstîxlalkirin. Yanî dînî kartêkirineka xirab li ser kesayetî û avakirina civakê Kurdî hebûye. Û mizgeftê çi dewr hebûye wî wî warî de mizgefta kurdî ez dibêjim. Belê em li li ser komîn din ser axiftin seydayê yanî em eke bên me vê du hinde têgeha em tê bigehîne ma rastî. Em zanîn em behsê çi dikîne. Wextê em dibêjin dagîrker vê em zanîn çi ye dagîrker. Mesela wextê em dewleta Iraqê yan dewleta Tirkiyê yan dewleta Îranê li dîv yasa nêvdewletî Li dîv fikra siyasî, li dîv çi yanî dagirker e mesela. Sedayê bi xwe di kitêba xwe de behsa şer'iyeta van sîstema kirî û gotî vê em şer'iyetê jî bistînî. Em hal şer'iyetê jî bistînî. Ev ew ev tê de yanî em vê gavkê li Umam Muttehîde mesela cenabê wî behsê di heq tehrîr Mesîh heq tehrîr Mesîh xwe derketî bi wan bi wan gelan bûye ku dagirker xelkî dagirkirîn. Dagirkir bûn. Ê erê eve li def me em vê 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 misalahî baş e jî dibêjim em dagirkirî ne lê eve eve ez ez em wekû kurd vî behsê dikîn. Axwe tu zanî bi sala yanî em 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 sala 1925 û 26ê çi referandûmek hat bitekirin Kurdistanê hatiye li Wilayet Misrê hate Kurd hatiye kirin û em çûne ser Iraqê. Dewlet. Em pişiyatên gorankarî piştî Herba Alemî dirust bîne û dewleta em bijîn ya fire fire netewe û fire împeratorî hatiye herefandin û êk ji wan ji dewleta netewî bîye, dewleta Osmanî bîye. Saykız bî ku ev ev dirê dirust kirîn. Ne Ereb hatîne. Ke sede di behsê tarîxê kir em dizîn ya tarîxê ez muxalif im gel. Ereb nehatbîn ku virê vî mefhûmê dagîrkirdinê û û îstîmarî hat bin çûbîn heta bi xwe Heger em behsê heger em behsê tarîxê bikin. Em tarîxa nêdikîn evro. Em ev dewletê vavkê dirust kir dirust kirinê rêkeftina kar navbeyna dewletê serkeftî di şerî de bî bi taybetî Brîtanya Fransa tu biya Iraq tu ew biya Tirkiye ve biya Sûriye ve biya ew dikirin. Parçekirin bû. Parçe em ê bîna parçekirin ne biryareka dînî û îslamî û dewleteka îslamî ye. Bes bes qewsekê seyda yanî eger bes qewsekê bide min ruxsat bîdin yanî ew ewa tu jê dibêjî piştî Saykizbî ku ew parçekirinek bû bes berî hingî jî dagîrkirin hebû dewleta Osmanî bû û ew ê berî dewleta Osmanî jî yanî her destpêka hatina îslamê û heta vê gavê navê îslamê bi civa netewî ye ez dibêjim yanî civakê hatîne dagîrkirin. Pirsa ma netewî ye tu neçû xwe ji wan çilûçiya Tirkê çûn heta Mexribê çûn. Faris Faris çûn bi xwe mezhebek çêkir. Kire şîe û îstîfade ji vê xîlafa kirin. Mezhebekî taybet bi xwe çêkir ku da dewleta Sefewiya çêbit da ev caba vê pisyarê bide. Bo çi dewleta Sefewî bo çi Faris meselen ne li jêr xîlafa Osmanî ne mezhebekî cuda bi xwe çêkir. Her tî îslametiyê de. Û ew îslametiya ku dewleta Farisa êxistî û împeratoriyeta Farisa êxistî her Ereb bîne û Bisilman bîne. Erê em berî em berî îslametiyê me çi hebe? Sêda bi xwe dibêjit 700 sala berî ew dê dewleta me de hebûye û şûrê pê ve me dewlet dirust nebûye. Ê tu ez kiya nebîme. Heta xelkê hatî li virê de ez dibêjim behsê Kurdayê kirî Mesûdî digotiye Erab li Furs in. Di virê de Kurd miletekî dûrî bi tiştê hedarî bûye. Yanî ew dî Ê Faris bila gazin de şereba bikin hatin rûxandin dewleta wan wana bel gel hindî jî wekî dewleta îmam ya dirust kirî û mezhebekî bi xwe taybetê dirust kirî. Bes min divêt ez bibêjim dît xwendina xelet ya bo dînê hey bes têgehiştinê xelet bo dînê teyn bes ne têgehiştina me hemiya xelet e bo dînî. Em hema hepa bêje me hemiye ev 1400 sala sê damin ser xelet ya birêve çin ev xelke hemî yanî nizanim kî ve biçite. Tê xwend ez dibêjim xwendina Daeş Wekî ma DAIŞ grûpeke terorîst e û ya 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 zelamî jî ke. Lê ez heke têm vî wekî dibêjim dibêjim xwendineka xelet vana ya hey bo dînî dirust nîne. Vê zanaya tumetê hatîn wê te'riye kirîn wê rîswa kirîn ku eve ne xwendineka dînî ye. Bes ema dîn hemî têgehiştina dînî ku xelet bite nexêr. Çawa xelet bite? Mebesta te têgihiştina me bû dînî? Bes xwendinê dîniyê teyne. Em ê dibêjin te tu dibêjî wekî tu kitaba te jî yanî pirtûkê jî te behsê tewîlê kirî û hermenatiqiya kirî. Te tewîla dibêjin te ev qîraa hemî qîraa ne, xwendin e û dînî. Hêdî tu vê wextê tê dibêjî ev xelet e vê tu ji pîverê xwe bêjî ev xelet e. Çawa ve xelet e? Ev kes bêjin mesela fiqhê Şafiî xelet e xwe çi? Yanî vê tu pîverî bête kirin. Min ewa ku vê kes bijim Seyda rexna kirî min heqê rexnê li wî jî heye yanî. Seyda wextê têt rexnê li van tişta dikete çi tişt me civakî an jî yê olî di kitaba xwe de têt. An jî siyasî belkû siyasî ihtimala viro dûrhêle me te de jîn waqia lê ev ê dê civakî nexe. Seyda nehatiye wekû ez bêjim Cabirî vê mewzûiyetê Mihemed Abid Cabirî wextê behsê rexna yanî eqlê erebî dikite dibêj ez ê îtîmadê dime el seqafe el alime. Yanî yê tişt hatiye nivîsîn ilm wekû zanist hatiye nivîsîn. Ne got got ke tu filanî yê dibê vanî. Mesela dê hekem behsê dinî em naşine destê êzdî û zîna filan nayêne destê me. Ne, em çîne destê te kudu, em çîne eydê te kudu, êk neçit ev temîm nabe ser vê çendê. Êkê çoy êkê çoy Mexribîyan û zantiyan Tirkiyeyê çûye dikana ka cilka vê cilkê daxilî bû jinka xwe bikire tu ji dûr ve nîşan dide. Ehtê tu seyda kitêbê tey nivisînê tey ser dînî û ser fehma dînî û qîratê dînî û xwênê dînî erê silokê min û silokê yekê dîn nabte nabte belge li ser dîn xelete têgehiştina xelkî xelete ev hemî tişta daye ez bi devake Sed nimûne dînim xelk yanî Kurdayetiyê xelk hebî xayîn bûye te behsê xiyanetê ya kirî. Kurd hebûye birakuj bûye ya em hemî Kurd birakuj in em hemî Kurd yanî xayîn bîne hemî Kurd eve bîne wisa. Ê me Kurdayetî jî xeleta fêm kir. Ne yanî ez bêjim eve bi gavkê te heke her eve tu habîye da vê te tiştê nivîsî tiştê ku merîfe ye û ilm e tu tu yê hatî behsê epistemolojiyê dikî behsê eqlê Kurdî dikî û. Me nîne seyda me nîne. Kanavekê kerem kir de min tarîxa Kurdî hemê de navekê ez wek nazerî bixwînim. Berxwe tu nabînî îşhaf he yanî neheqiye derheqê Kurda da ku tu welatekî dagirkirî û miletekî bindest yanî tu bê birawir dikî li gel Yûnanê û li gel Ewropayê û pêşkeftina Ewropayê eva manê pîverê te ve ye. Pîverê te pîverê te felsefa Egrîqiya û zanista ew diye. Bes da Seyda wextê me gelek kêm e may. Ez bes em wekû komênt. Wekû komênt û dê bi dimahê înî çunkî wextî. Def me bi rastî tewekul û tewakul heye her fikra îslamî de. Tewakul dirust nîne, xelet e. Yanî hemî şola Xwedê Teala gotiye me ev e, Xwedê Teala wextê di Uhud de bisilman şikestin gote pêxembera gote pêxemberî gote bisilman sûçê to bîne we xeletiya kirî çûn. We xeletiya kirî. We cihê xwe Bes bibore di aqlê kurdî de çawa ye? Di aqlê kurdî de carê tu te em ê wextê Kak Sabrî, te gumana xwe wext gelekî kêm e. Taban muşkila min ne ke tewekkil di mefhûmî îslamî de çi çikî baweriya pê heye. Ev tewekkil e. Bes di aqlê kurdî de bo çî tewekkil berovajî ye? Ne tewekkul tewekkul metlûb e. Tewekkil nîne. Şolê ku Xwedê Teala kiriye xema min û barê min û te gotî ev e. Ê ez li gel te ve ne hindê ku mirov. Seyda mezintirîn museqifê Kurd serî tê şidet hilde pêviya Xwedê ve. Naçe seydeliyê. Ez behsa vê dikim. Bere Xwedê. Ê Xweda de pêxemberî silav dixwest ser bin mizgeftê de. Got pêxemberî gote te çi li heştira xwe kiriye? Gote wela min hêla pêviya Xwedê da. Gote nexir here girê de û paşê pê li pêviya Xwedê da. Ez vê dixwazim. Belê manê min. Ya ewlî tewakil e tewakil nîne. Def ereba tewakil e hay, def tirka tewakil e hay. Ev e êk ji wan têgehiştinê xeletin bo dînî got bine bine rast vekirin hema te rastî bibê. Ya dî ez dibêjim ku wekî Kurda erê Seyda ne ne zemenê ne ne ew diya Selcuqiya navê Kurdistanê derê xist û Kurdistan kire nav. Erê ne erê zimanê Kurdî Seyda ji kirê derket ya Ehmedê Xanî û yê dî yê dî ne ji mizgefta û tekiya ve derketin. Erê erê yekemîn nivîsîn destê ya ya Baba Tahir Hemedanî ye. Ne ser zeminê îslametiyê bûye heke te piştîngê eslan te eslê tedwînê jî nebûye da çê avistê û van tişta. Îslametiyê xizmeta erê îslametiyê heke êk xizmet kiribe seyda em hemî kurd kurîne êk fikir bara pitir 95 sadê kurda bisilman in. Ê yanî eve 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 di hemî tiştê te divêt heke êkbûnek esasê wê fikriye û hizriye di van Seyda wextê me bi dimahîk hat. Ji beseke ez dibêjim Dîn ne berpirsar ji pêşkeftina me ê ej bi bindestî bindestî pêşkeftin e. Seyda vê tem bi destê wan da Kemal Ataturk sekular bûye. Saddam Huseyinê hol me kiriye enfal bi serê me înay Hizba Be'esê sekular bûye. Kî bo çi? Ew jî rast e esbab in. Şahê Îranê jî Ew esbab in. Şahê Îranê jî sekular bûye. Ê ev roj jî dest dibêjim ev roj jî kêşên vê wekê me behs dikir û li serete yên destpêkê me behs kiriye Qeyraneke hêzên hêzên siyasî sekular li Kurdistanê durist kiriye. Ez ez vir girta bûm rast. Baş. Seydayê berêz tu dê axir komênt gelek kurt. Yanî dizanî em Gelek kurt. Hej ku vê gavê ev dihoke hemî tarî bit li malekê gulopil bit em çûne bên bejnaya malê bêjin. Ez mewzûyê min ne ev e. Ez behsa malê diyê tarî hema dikim. Ez înkar nakim nav Kurda de kesên xwedan ket hebîne, zehmet dîtine, ji Baba Tahirî û Selahedînî û Ebû Muslimê Xerasanî û heta tu digehiye Newrisî û belkî hazir jî meselen. Em behsa van tiştan nakin me me yekî sedê çi kir. Em behsa afat û karesatên mezin ku bi ser eqlê kurdî de hatine. Ez ekîd sebeb siyasî ne, civakî ne, tarîxî ne, hemî mewzû rast e. Bes babetê me li ser dînê bî. Yekî ji dîndar e Seyda, 95 sedê kurd dîndar in. Seyda, belê. Dima hêk hat axaftina te jî. Ele kulin yanî ev bila mîn boy vetir belê. Gelek kurt. Kurt yanî te gotî ji derên ji derên merîfa yan zanista dînî Tenê mizgeftî ne. Ya civakî. Ya civakî. Tenê mizgeftî ne, medrese ye, das te bêjim kulîc in, yanî mizgeft e, mal e. Ev em ê di vê wextê dibêjin çi tiştê yanî em ê Hucre bûn, mizgeft bûn. Hemî hemî te da. Evana. Herêkê rêja xwe ya heye. Kurtî Seyda yanî evana îslameka durist îna di nav civakî de? Ya durist jî ya îna te gehiştin dixele jî. Baş. Bînerên. Em li gelî dixelet. Bînerên hêja û xweştivî beşekê dî ji prosa Bi jinan zincîre xelekên danûstandinê derbarê eql û dîn di navbera her êk ji berêzan mamosta Dîndar Necmar bi spor û şareza di rewşenbîriya ayînî û îslamî de û Rêzdar Sebrî Silêvaneyî rewşenbîr û nivêser û danerê pirtûka Eqlê Kurdî Rexneya Eqlê Praktîkî bi dimahî hat heta beşekê dî em û hîn bigehîne êk her şad û bextewer bin. Zor spas mamosta.